Fermandarê Giştî ya Sedê Mezlûm Ebdê rojnameya Amerîkî Washington Post de gotarek nivîsandiye tê de behsa Rojavayê Kurdistanê gefên Tirkiyê yên encamdana operasyonekê ji bo ser Rojava û dostîtiya xwe û Amerîkiyan kir. Piştî belavbûna wê gotara Mezlûm Ebdî, gelek siyasetvanên Amerîkî piştgiriya xwe ji gotar û her wiha daxuyanên wî re ragihandin. Ji xalên serekî yên ku di gotara Fermandarê Giştî ya Sedê Mezlûm Ebdî di rojnameya Washington Postê de amaje pê hatine kirin ev in. Yek jê Ebdî gotiye, Tirkiye li Hesekê cihekî ku 100 metroyan nêzîkî baregeheke Amerîkiyan bû bombebaran kiriye û li wir plana jinavbirina DAIŞ'ê dihate danîn. Mezlûm Ebdî dibêje, Tirkiye dixwest A wî di wê êrişê de bikuje. Di sala 2014 an de Mezlûm dibêje, Cîhanê, warê min Kobanê û gelê wê yê Sûriyê ku di şikênandina DAIŞ'ê de nas kiribû. Lê hevpeymaniya navdewletî li Kobanê bi şikestina DAIŞ'ê ve dest pê kiriye. Mezlûm Ebdê nivîsandiye, Îro dîsa Kobanê di bin gefa Tirkiyê de ye. Tirkiye îsal gelek hevpeymanên Emrîkan di nava Esedî û Rêveberiya Xweser de kuştine. Mezlûm Ebdê di gotara xwe de nivîsandine operasyonên Tirkiyê bi sedhezaran kes koçber kirin, şerê dijî DAIŞ'ê lawaz kir û Tirkiye bû sedema nearamiyê. Dibêje, ew teqîna terorîstî ya li Îstanbulê protesto dikin û wan nekiriye û daxwaza lêkolînê jî dikin. Mezlûm Ebdê her wiha nivîsandiye, Ew naxwazin şerê kesê bikin. Ew aştiyê dixwazin lê eger ew neçar bin ew ê li ber xwe bidin û bikevin nava şer. Tu kîn û nefretek di navbera gelê Kurd û Tirk de nîne lê serkirdeyên Tirkiyê naxwazin Kurd bibin xwedî mafên xwe yên demokratîk. Mezlûm Ebdê nivîsandiye eger car din di navbera PKK û Tirkiyê de danûstandin dest pê bikin, ew ê dîsa bi aramî û aştî bijîn. Û weke Hesede, Mezlûm Ebdê dibêje, dikarin di navbera PKK û Tirkiyê de bibin navbeynkar û roleke erênî bibînin. Daxwazê jî civaka navdewletî kir Mezlûm Ebdê ku rê nedin Tirkiyê êrişî wan bike.